Dem baş Sîma. Nukel tawkê ne ku ev ji cihekê geştyarî ye. Pitiriya Newroza Zaxo ku li sê devera tên kirinê. Xelk berê xwe dinan sê devera ev yekê ji wan devera ku tawkê her wesa devera Bêzo Bêtasê ku deşta Silêvanê ye. Her wesa li Şînava ku ji layê Birahîm Xelîl ve. Li vê rê jî berdewam keş û hewa di gorankariyê de dîsa seyranî jî di gorankariyê de nin berdewam tên û çin li vê rê xêzanek li vê re amade ye hez dikim bo çûnên wan li ser cejna Newrozê roja duyê ya Newrozê ta nûke çawa derbas bi sereray vî barodoxê heye. Bi xêrhatina televîzyona Rûdaw dikîn. Cejna Newrozê li hemî miletê Kurd pîroz dikîn. Heta nûke baş e elhemdulillah. Çekê ji cewî ew ê dî bes pa elhemdulillah heta vê gavê baş e. Baş e dest xweş belê eger welatiyekî dî wergirin her wî ji qesta seyranê kiriye. Roja du ya seyranê çawa borî li nûke hêzên pêşmergeyê berokên pêşiyên şerî de heta nûke çawa boriye? Pêşeyeke bi xêr hatina kenalê Rûdaw dikîn. Cejna Newrozê li hemî miletê Kurd pîroz dikîn her çar parçeyê Kurdistanê û Serok Barzanî jî pîroz dikîn û pêşmergeyê Kurdistanê jî pîroz dikîn berokê berokê şerî û hîn gelek bi xêr hatin ser çava. Kesek dît viya ku peyamekê bigehînitin ew jî li vêrê ye. Hewkar te çi peyam heye tu bigehîne ev dike? Xewtina dewletê kim û spasê kim û sevil bahsê kim û gel spengayî bahs basanî kim û sevil kim û Paşî kesina Yavuzê pirsê kin û spasa Yavuzê kin û sebir dikin. Belê Sîma ji ber nebîna demî ez ê vegerim stûdyoyê li derteve. Belê gelek.